Destpêka seharê destpêka seharê êrîşî nuqteyê me kirin. Tabûra Şehîd Muhenned hatin gihîne ser tabûrê. Yekînîn Parastina Gel YPG û YPJ bersiv dan. Ev cihê wan bû, xwe bi vir cî kiribûn. Lê vê tabûra me li pêşî dixistin, tabûra me li pêş bû. Ev cihê me ji wan stend. Ev zexîra han, rextê wan, êsvinga wan, cîhazê wan, qilêşê wan û biksiya wan me dest danî ser. Me me dest danî ser ev gundek kêleka me yê me ew gundê han jî me stend. Ev gundê han jî me stend, ev gundê han ê Aşûriya. Ha dîsa hatin dixwestin pîrekê wan, zarokê wan birevînin. Dîsa bibin çiyayê Ebdilezîzê. Ew malê wan şewitandin, malê wan talan kirin. Ev tepak li pêşa me bû, ev tepe jî me stend. Û gundek gundekî din jî Aşûriya kêleka me bû, ew jî me ji wan stend, me ji dest wan derxist. Ana em hakimin ser wan û reviyan. Sîlahê xwe, tiştê xwe giş hiştin tev çekê xwe û reviyan.